Li ser çîroka Basil an Hamêberê xwe bi Hewlêrê jê de serdardarî Rojnamevan û birayê Basil yê nexweş goşbûyî jî çûwa Hewlêrê. Tu bixêr TV Bultenê Serdar, destpêkê da rewşa birayê te Basil çawa ye? Belê spas ji bo te kak ciwan, spas ji bo kanala Orient jî ku ev derfet da min ji bo xatirê ez bi dengê birayê xwe Basil û bi dengê dayîka xwe bigihînim hemî cîhanê, ne hew Serçawa. Kurdistanê. Rastiya çîrok an wek we got Basil jî wek her ciwanê Kurd yê de welatê xwe de ji ber şer reviya ji dev zanga xwe reviya ji dev cema xwe reviya çû di dihokê şixulî bi şixulê kevirê giran de û ser serê xwe ket ew ketna han hişt go şelel pêş çêride. Ev 4 sal birayê min erdê ye. Ev 4 sal jî camê robro pêr dimre. Rastî ez xwazim duriya kanala war bigînim dengê xwe bigîm ber pirsyarê Kurd li hemî perçeyê Kurdistanê û munazamatê ê insanî ê divê em insanîn in. Ev 4 sal birayê min erdê ye. Îlaca wî heye, emela wî heye, em înqaz bikin şebaba wî em bihêrin vegere wek berê. Lê zemanek mahsubiyatê di wasta me tune be derîc merve nabin. Îro roz hatim Hewlêrê ez dirim nasê me tune, wasteyê me tune, imkaniyatê me tune, em vîla wî derfiz derve. Emela wî îlacê de heye, me ew bir şamê me amelîk lê çêkir. Lê ew ameliyahan netîca baş nedaye û textora bi zimanê xwe gotin go ev îlaca vîla wî heye bes bê her dewletek Ewropîk muaddat jêr hebin. Garibin ameliyê ek ew bixwazin îhtimam hebe, mutabaa jêr hebe, hatta şebaba wî veger ev 4 sal ev lawir ser piştê li erdeyê û wek mişter got îlaca wî li Ewropa hayî. Em nebke em nedixwazin hene Ewropa, em nedixwazin hene Ewropa biayîşin. Ez dixwazim ev birayê min vegere, ev birayê min vegere. Ka munazamatê însanî ê dibêm xelkê der dixwin em îlac dikin û keza û keza û keza. Belê Serdar, belê Serdar, tevî tevî go hatiye gotin û çare ji birayê te re heye û eger herî Ewropa wê rewşayî vegere weke berê wek vegere ciwan. Gelo ti rêxistinên mivên alîkariyê go bi sedan li Rojavayê Kurdistanê dimînin an li başûrê Kurdistanê şevro wêneyên xwe dadixin û alîkariyê gelo nikarîbin alîkariya birayê te bikin divê warê de. Birayê ciwanok mişter got mahsubiyat û wasat. Gelek munazzamet hatin cidê me wexta em li Kurdistanê bûn li başûrê Kurdistanê yan wexta em vegeriya Rojavayê Kurdistanê zitên wêneya digirin û teqarîra bin û van tişa dibin û dibin ser rûpelê xwe yî Facebookê bela dikin va mawlû kir va mawlû kir. Tiştek ji mer nehatî û tiştek ti alîkarî ji mer nehatî. Hinek xwêrxwaz carna alîkarîn madî ji Basil çavin ew jî ana xêra wan mesrûfa xwe bicîtîne. Yana munazamat tiştek nekirin. Giş soz ew sozana giş bela bûn. Ev 4 sal yani 4 sal ne demek hindikê gixortek emrî 22 sal xewnî wî giş dimirin ser wî textî û şala folojî em giş pêr dimirin ne ew tevê dimirin. Ka munazamatê însanî kanî ana karin rê vekin jêrê bê başûrê Kurdistanê û derkeve û tiştek jêr navê. Bes mahsubiyat û wastat ev tiştana giş xerak dibin. Belê Serdar, ew partiyên bi dehan bi me karin bêjim sedan li Rojavayê Kurdistanê go ew jî şevro bi her yek bi navê partîkê ban dike. Kesî ji wan vê êşava nehesiya we ne hew nedan xwe bigihîne van partiyan da go çareyekê ji birayê te re bînin û gelek çîrokên weke Basil hene lê behsa Basil bikin. Nikarîbûn çareyekê bînin jê re. Birayê me, partiyê me Kurdî û berpirsyarê me Kurdî ew jî ne dûrî munazamatan. Gelek ajî dihat û soz merdan lê sozê wan belad bûn. Kanî ez yani rastî ez em gelekî acizim. Ez navê birayê xwe dişitexilim, navê şebabê wî dişitexilim, navê ca xwe dişitexilim. Ka berpirsyarê Kurd kanî, ka munazamatê însanî kanî. Basil ne cara ewil em bang dikin diriya kanala ya diriya torên civakî de Facebookê di van tişta de inû ev însanê han birayê wekişayî ne birayê min tenê. Çima wê bimre û emel de îlaca wî hebe. Çima em nikarim wî derfiş derve. Imkaniyetê me tune munazamak însanî bi emailekî karî wî bişîn Ewropa û di xîlalê salekê 2 sale de ev însanî han veger wek berê û jiyana xwe berdewam bike wek hemî kesê. Belê Serdar, çi rêpêşiyatên ha çi dixwaze bike ti hatî Hewlêrê ji bo birayê xwe ti hatî Hewlêrê gelo çi rêpêşiyatê tê çi bike ji birayê xwe re? Xwedê wek mişter got ez li wê de li Sûrî li Rojavayê Kurdistanê me emel qut kir me ew bir şamê emelî jê çin netîcayê bicînanî ana mi hêvîk dayî pêşa xwe kez bêm mekatibê rêxistinê ê mirovatî helekê bibînin ez teqarîrê Basil pêş wan kim, odeyê Basil pêş wan kim, karibin alîkariyê mir bikin. Bes wek mişter got ez dibêjim wê mi vegerînin, ez kesî nas nakim, mahsûbiyat tinin, wasta mi tine, imkaniyatê mi tinenin. Ez bêvî me dengê bigî her miletî
برای من وگر وقت بره و سرویت اختراب و به وقت حرم مروفا. بله سردار چی بانگید که چی دخواز چی شتره گره که دخوازی دنگی خوب گهنه کی؟ بانگادیاتا و باسل چیه؟ چی شتکاره بیجی؟ وقت مستر گود دنگی برای خواه و دنگی دایک خواه از داخلیم از خوازم برای من نج عشق اروپا اندر کن اروپا که ومجا اروپا رنای از خوازم برای من بگره الکوی ده به الکوی جان باجاری به بس برای من راحت به و عملیه ای لازم جه چه بین و وگر وگ بره و از دریا وره از دبیجم دنگی من بگینن هر کسی و چه کسی پیوندی بار کرد یا تواصل بار کرد وین ناوی ما بدنوان ارقام ما بدنوان جبو خاطره تواصل ببن مره و آلیکاری که بمر بکن ام به وینه گو اف کس دنگی تا بکن دنگی اشاتا و دایکا تا و برای تا بکن و کاری بن آلیکاری که جبو و پیشکش بکن سردار داری روزنامه وان و برای باسل یه نخوش جهولی ری گلکس پاس بو دمو بشداریاتا